Roj bi roj hatin û pêşveçûna artêşa Tirkiya li Herêma Kurdistanê ber bi zêdebûnê ve ye û bordumana welatiyên sivîl berdewam e. Bi buhaneya hebûna gerîlayên PKK ku dibîte buhane bo lêdan û dagîrkirina xaka Herêma Kurdistanê ku çendîn welatî bûyne qurbanî, xelkê parêzgeha Duhokê daxwaza derketina hêzên Tirkiya diket. Heger wan tiştek meselen heye digel pkk an digel xeyrî pkk bît bila kerem ket bişîtin et ewîdiya xwe da bi xwe biketin net net nav axa me da. Heqê wî ser me nîne û çi ewîdiya wî ser me nîne. Fe em hîvîdarên ji hikûmeta me jî rêgiriyê li van tirka biketin. Bes e heta kengî ma dê hema şehîda deyn. Vêt em xwe berevaniyê çê ku dibikên. Yanî ev êşa cêşa Tirkiyê hatî yanî ev xwe dibînim tiştekî gelekî xirab e. Dî van genca canê xwe careka dî kire qurban, careka dî ev şehîde li bîra me hatine ve sekê. Ev hemî ew şehîd ne ser avê axê me ji dest dayn. Vêca ez hez dikim yanî sinorek bo van tiştî wî tiştî bête danan. Evrokê eger tu bê sekeyê me hemiya gund û war û milk û cihê xwe yê berdan ji bi xatira çi? Ji bo xatira kesekî biyanî hatiye di nav xwe min de wî tedarî û zilmê li min diketin. Ev ca ez hêvîdar im ji deselatê kurdî, ez hêvîdar im ji hizb û layen û siyaset kurdî hemî bêne ser xet. Hemî hemî pêk ve, êk deng û êk dest dijayetiya vê çendê bikin û û dijî vê çendê bi rawestin û evî tiştî bi rawestînin. Ji sala 1994 ê heta nûke dezgehên sîxurî û serbaziyên welatê Tirkiya keftîne nava parêzgeha Duhokê li gor rêkeftinê digel layenên desthilatdarên deverê. Bi dîtina rojnamevan û çalakvanan ev e jî metirsiye ser ezmûna Herêma Kurdistanê. Bila em bizanîn wextî sibahî layenekî kurdî kevît ew layenê dîtirê jî ketiye. Baştirîn rêk ew e em xwe bikeyne êk kongirê xwe yê niştîmanî encam bideyn ewê ku berî heft heşt sala me behs dikir hemî gava jî hemî gava jî wext e û direng nîne em van şola bikeyn çavê takê Kurdistan çavê xelkê Kurdistanê yê li ser kirdata Kurdistanê biborin jî ser kurdata Kurdistanê jî ka nivistiye. Dem dema yekgirtina Yekêtiya Kurd e. Êdî ku demekî de ku bereyê Kurdistanî hebû bo pirsên netewatî, îro dema wê yekê ye ku kongira kenekê, partî, pkk, Yeketî ku ev hizbên deselatdar in her çar parçeyên Kurdistanê îro destê xwe bikene têk de bo Yekêtiya Gelê Kurd du jî her destdirêjiyekê bo ser axa Herêma Kurdistanê bû ser dûza xebata gelê Kurd êdî bi cidî helwîstekê tund wergirin bo evê destdirêjiyê. Desthilatdarên Tirkiya ev yeke neveşartiye, eger herêmeka Kurdî li başûrê Efrîqya dirust bît, dê li dijî wê herêmê rawestin. Ev hêrişên berdewamên Tirkiya tenê bihane pkk ye, eger ne berdewam ew dijayetiya hebûna desthilateka Kurdî dikin ser axa Kurdistanê. Metîn Mihemed, Badînan Mîdya, Duhok.